Heciyê Cindî, Hêwarî, para duda, peya. Dîsa bihar hatin û çûn. Pey re jî havîn, payîz û zivistan. Her çar rozgarên salê di ber hev re dihatin, diguhastin û her yek rewşa xwe davîte ser dinê. Paşê diqulibîn teze dibûn. Hinek mirov têlên spî diketine rûyê wan. Dadgerandin, hinek zarok dibûn, hinek dizewicandin, hinek jî hildidan dibirin heq dikirin. Mirin hemin bera sor e li ber derê her kesî bû. Lê wey li wî çavê kê li riya xerîba bû, kula xerîba di dil de. Aya mala Elî Axa issa bû. Merivên wan hemîn bê miraz dimirin. Şayî jî hemin ne ew şayî bû çi ku edetê dinyalingê bû. Çavên wan rê diqerimî, çika yekê cabeka xêrê neyne, çika halên girtiyê wan çi ne. Xwişka Egîd Zerê, sibekê zû çû çolê, wê kir ku mîna Leylê bi qulinga re xeber bide, pirs û pirsyaran ji wan bike, çika Egîtê bira li ku ye, çi dike. Lê qulingên çi, kê bi wê re xeber da, xa xewna şevê nîbû. Û por û poşman bi kevşen re vegeriya, bi xwe keniya û her tişt di xwe de qurçimand, wekî kesek bi sira wê nehese. Egîd bibû hîva bin ewr, îz û toza wî tune bû. Vê carê jî idî bihar hat. Xelqê idî cot û cobarê xwe kiribû. Cî cînan baweriya te hebe giya edî rabibû. Wexta wê û derûnê bû. Edî meha biharê ya paşin çû. Qolayî nîbû. Ro edî bilind bibû. Dageriya bû. De gava ku yekî siya xwe bi lingan bipîva edî dizanibû esr e. Pezê dana jî hatibû çûbû. Roja pêşemî bû. Hema wê gavê ji dûr ve ji aliyê başkilîseyê Qeretûyekî xuya kir. Çiqas hat mezin bû û edî kevş dibû wekî peyayek tê. Lê ecêb ew ecêb bû wekî kesek bi pêşiya wî de neçû, kesek li riya wî nedinihêrî. Peyayê me wekî nenas dixuye, fikreke wiha di serê wî re derbas bû, Çawa ye? Dibe çûne zozana. Lê zozanên çi? Axir ev der gişk zozan in. Lê ji çi re gundî ker bûn? Ji çi re dû ji malekî nedikişiya? Ji çi re zaroka li vî alî li wî alî nedireviyan, nedilîstin? Nedihate fehmkirin. Xofê da ser. Lê te digot yek wî dideefîne bi pêş de, bi paş de vegerandin nedibû. Gotî biçiya û çû ewê te. Gihîşte perê gund kûçik hatinê. Rûnişt û kûçikan dora wî girt. Ney ji cê xwe bilipite wê li hewa de belav bikirana. Ne hewar bû ne gazî. Çi bikira qijikî metel mabû, sekinî bû. Qena tarî biketa erdê. Ew ê te wiha di xwe de fikirî, hew lê nihêrî di riya ku ew tê de hatibû, xortek jî wa ye tê. Şivdareka terikî di dêz de, kincên xilmetî lê, çarixên peritî di linga de. Ew ku nêzîk bû, sayîlan hecûmî ser wî kirin. Lê wî xwe hinda nekir, şivdara li ser milê xwe jor de anî û da pey wan. Her seyek kastekast pêkhet bi alîkî de revîn, çûn ber malên xwe yên xwe û hêja bû ewte ewta wan. Xort ku nêzîkî peya bû, kir ku destê xwe dirêjî wî bike û bibêjê, Barê viyê kar, an jî xoş geldî, bi xêr hatî. Lê peya bi edetê êzdiyan destê xwe nedayê. Silava wî ji dûr ve vegirt û razîbûna xwe gotê wekî ji wan seyan lê xilas kiriye. Bibaxşîne xort gotê. Kincên te ne mîna kincên me ne. Mîna kincê ûris û ermeniyan e. Lema min destê xwe dirêjî te kir. Tişt nake lawê min, peya bi şîrinayî gotê. Navê te xêr? Navê min Qereman. Erê xweş nave law wî gotê. Ê Qereman, ezîzê min, ev gundê Dîgora Axê ye ne? Erê hema ew gund e. Lê wekî isaye kanên merivên tê de? Hey Xwedê mala te ava kirî, ji çi re tu ne yê vê êlê ne ji vê dinyayê? Ne axir roja mezelan e. Derabe ez jî bi ber dêwêr têm em herin Niha çi bibêjin anîne. Wê hin xwarinê bidine me, hin jî roja mezelan e. Yê xerîb wekiland, dezmalek ji bêrîka xwe derxist, çavkên xwe paqij kir, paşê dîsa gotê. Qereman lawo lê mezel li ku ne? Tu dixwazî bi min re bêy? Ez lê dinihêrim tu yekî xerîb î. Wa dere haniye pişta topikê hanê ne. Zû bike em herin, xort gotê. Erê law wele te rast got. Ez î xerîb im. Lê gelo Emerîk axayê li wê derê be? Hey malik avayo, Emerîk axa îro nemiriye ev saleke miriye. Ji kerba kurê xwe ye Sîbîrê. Feqîrî nikaribû tamîş bide. Niha gund bi gundîtî çûne ser mezelê wî. Çimkî ewî lapî teze ye. Paşê ji wê herin ser mezelên miriyên xwe. Erê ew bû peyayê tevîhevbûyî gotê. Lê gelo kê Emerîk Axa heye? Şikir kurê wî heye Elî Axa. Ew jî niha li wê derê ye lê çawa? Dê em herin law. Peya gotê û nenihêrî li westandina xwe da pey xort û çûn. Xelqê di nava mezelan de ku ew dîtin, ne ew bû şîn û giriyên xwe bikirana, ne ew bû ewî xerîb binêriyana. Yê tezehatî spîçolkî bû, şewqê li serî, potekî kem, sapokên peritî di ling de. Gelo belengaz bû, xerîb bû, kî bû, kî? Evî te hat, hat ber bi mezelê Emerîk Axa, kereker çok da, kevirê kêlikê maç kir, dezmala li bêrîka xwe derxist, li xaliya tirbê xist û hizingî da xwe kir ku rabe, lê taqet nekir. Paşê dîna xwe da cimata zûrbûyî û kamçobûyî bi dengekî kelogirî got, Cimat, li cihê şînê şayî jî heye. Bila rahmet li miriyê we be. Li yê te be jî. Herçî berebûyî bi dengekî caba wî dan û guhê xwe dane ser. Mizgîniya min, Elî Axa, wî dîsa got. Şikir Egît Axayî saxî silamet e. Wî ku ew xeber got, hêşka dîgoriyan ji xwe ji xwe re nêzîkê wî bûn, hêja guhê xwe dane ser. Mizgîniya te li ser çavê min, Elî Axa destê xwe da ser çavê çepê. Li ser serê min lawo! Û nêzîk bû bi milî wî girt, rakir, paşê çû serê wî. Ew jî çû destê wî, di pey wî re diya axê hate riyê wî. Wî ez qurbana wî devê te me, zar û zimanê te me law wê gotê. Bîna egîtê min ji te tê. Wî birayê min çavê diya te kor be, ne şikir egîtê min î sax e, çi dike, ew ê çi çaxî bê, ne ew deh salê wî temam bûne. We ez kor bim ka çavên te maç kim law, niha te egîtê min dîtiye, wey law dayika te gura çiya be. De bibêje, bibêje bav û bira, bibêje gidiyo. Xerîb nizanbû cawa kîjan pirsê bide, kîjanê nede. Qijikî westiyayî bû, tî û birçî bû. Xelqê jî xwe bîr kiribû. Ew yek di fikra kesekî re derbas nedibû û digot, digot wekî ev sê mehe ye, rê tê. Sîbîr berf e, bager, xerîb e, xerîbstan. Digot wekî Egîtî saxî silamet e, bi ûrisî dizane, derheqa Emer û Eto da digot wekî çawa li vê derê, li wê derê jî pê ra quleq dikin. Digot wekî wextekî axa di halekî xirab de bûye, lê niha pak e, azad e. Ji nişkê ve dengê wî nimiz bû. Hêja cimata gîro bi ser hemdê xwe de hat. Bi destê xwe re şûnda vekişand, leze lez av anîn danê, fehm kirin qijikî westiya ye, birçî û kesir ye. Bistekê her kes ker bû. Ax şikir ez di nava êzdiya de me. Ji nişkê ve zar û zimanê wî vebûn. Min xeberdana êzdikî bihîst. Wekî din mirin ya Xadê ye. Elî Axa çav kire lawikekî wekî here erebeyê bîne. Mirina çi lawo? Tu yê hê gelekî bijî axê gotê. Tiştek tune. Cimat jî hemin di ser çavê min re hatine. Cimat jî bira berev bibe. Gava ku camêrî li ser hemdê xwe de hat, çi bibêje ez ê elem bikimê. Yekî got, Gune bû. Qereman jî wekî edî têr xwaribû bi heq kir. Malavano wî got, We bîşta bira parînan bixwara paşê wê pirs bidana û di dilê xwe de difikirî wekî çawa ew bi xwe pê nehesiyaye û bi xwe re mizgînî neaniye wekî axê bi çavekî bi rem lê binihêre rizqek bidê. Elî Axa wî edî xwe zeft nekir. Min ev mêrik anî dizanî mizgîniya min jî heye. Lo li ser çavan li ser seran wî got, Tekbira bi xêr û silametî ev xerîb bi ser heşê xwe de bê wekî din zarê te ji çi digere ez nana nakim. Xwedê te rûspî bike axa xelqê li dorê gotinê. Elî Axa heft rojan ev xerîb berneda. Serê wî da şûştin, kincên teze lê kirin û bi gav û sihet ji wî dûr nediket. Lawo lê tu ji çi re hatibû girtin? Carekî axê gelekî bi fesal jê pirsî. Axa ya ku hate serê min bira tenê bê serê min. Wî wiha ji heybetan gotê. Ez ê desteng bûm. Min kir ku qîzeka cînarê me birevînim ya Mistoyê Rûspî. De ez ji gundê Kurdemîrê me, ji êla Eleşref Begê, nebû. Li ser wê pirsê bavê wê mane min girt û ez bi deh salan şandim wê derê. Erê, erê, Elî Axa gotê, Şebabê min. Navê wî Şebab bû. Axa, Şebab gotê, Xwedê te rûspî bike. Erê, esa bû halê min. De niha îznê bide ez çend temiyên Egît Axa jî bibêjim û herim bigihîjme dê û bavkê xwe yê merûm. Bibêje law, bibêje, axê bê sebir gotê. Ew dezmala ku min li kêlka remetiyê Emerîk Axa xist, ew ya Egîtê bira bû. Hovanê, kerem bike hilde. Wî digot wekî heke miriyê malê hebin, bira li kêlka wan bixe, bira dilê wan rehet be. Ne axir min gelek hêsir bi wê dezmalê de rêtine. Lê paşê bide merivên malê, bira bîna min jî hildin. Xwedê bext bide te law, Elî gotê û dezmal girt danî ser eniya xwe bîn kir. Oxaş! Wî got û hêsirên wî jî xulxulîn ser wê de. Paşê hovanê kaxazek jî daye min, adrêsa wî gotî li ser hebe, da min wekî ez bigînme we. Xaş xeber e, Elî Axa got, lê ka di gund de kesekî xandî tune û bi destê xwe re gazî lawikekî li ber dêrî kir wekî here ji Naxîçêvanê û Çîçêl Vaxan Mînayîç bîne belkî bikaribe bixwîne. Êvarê dereng Vaxan bi siyarî anî malê û bi dest re kaxaza şandî dane dêst. Evê te hilda tîp bi tîp xand û bi rengekî xeydî, bi dengekî nebawer pirsî. Elî Axa, pirsên Etîb tê tune be, lê navê birayê te çi ye? Navê birayê min? Evî te tevevbûyî got, Ji çi re tu nizanî Egît e, Egît! Îdî de bixwîne. Ê erê û çîçêl gotê, lê navê famîlya wî Polatbêgoxlî. Ê erê û çîçêl dîsa bi nebawerî gotê, Îjar niha çi dixwazî bibêjim? Wê çi bibêjin? Şebebê bêsebir jê re got, Adrêsa birayê wî ye. Çawa adrêsa birê ye? Û Çîçêl bi dudilî û hêrs gotê, Li vir navê Egî tune, ne jî Polatoxlî. Lê çi nivîsiye? Nivîsiye Îrtkutskaya Guberniya, Nîjneudînskî Uyezd, bajarê Tulun, Îvan Îvanovîç Îvanov. Îvan Îvanovîç li ku, Egîtê Emerîk li ku? Herçî rûniştî şaş û mat man. Mirov digot aveka sar bi serê wan da kirin. Lê ev çi gilî ye? Yekî li wê derê ji Şebab pirsî. Dibe te Egît nedîtiye? Elî Axa, dibe ew yek rast e? Heyran bi Xwedê kim. Kaxaza Egît Axa ye. Yekî jê re nivîsî û wî bi lez da min. Çû ser xebatê. Ciyê wî dûrî min bû. Ez ku hatim, got vê kaxazê bide dê û bavê min. Belkî ew bên min bibînin. Û feqîrî kete halekî giran. Çawa diqewime û Çîçêl rast naxwîne? Çi? Û Çîçêl bi dengekî bihêrs lê bilind gotê. Meriv dibêje dize girtibe. Çawa devê te digere te issa dibêjî û destê xwe bilind kir wekî yekî bidê da. Bibêje çika ev çi hewal e? Xelqê bi destê wî girt û di ser hev re çûn. Elî Axa hindik dima xwe biqelşe, lê xwe zeft kir, nedixwest gilî belav bibin, navê mala wî xirab be. Dêmek, dêmek ji nişkeva şebabê merûm ji cizarkirinê bi fikra re vekiland. Dêmek, wî bilind got, Erê, bise, bise, hate bîra min. Erê, wî got min navê xwe gihastiye, erê, erê û destê xwe da ber eniya xwe. Hela lê binihêrin, lawikekî bêsebir got, Şerm jî nake, Vaxan Mînayîç kir ku otaxê derê here. Hela sebir bike, şebab li pey wî re bi zarî kire qîjînî. Hela sebir bike û dada torpeyên xwe ji hevdu vejand, her pirç û palas avîte alîkî. Û qutyek û miştikek deranî. Elî Axa, Cimat, ev ev qutî û miştika kê ye? Hûn wê jî nas nakin? Elî Axa ji dest girt lê nihêrî û bû qûrîniya wî kelogirî bû. Gelî cimata dîgoriyan, di riya Xwedê de li dilê vî camêrî nekevin, ev qutî û miştik min roja paşin li Qersê kirî û da birê xwe, eynî ya wî ye, a lê binihêrin, wî bilind girt, di binê wê de min du kert kiribû, eynî ew e, ew, qutiya birayê min e. Wey şebab, lawo, mala min, halê min qurbana te be, bibaxşîne, bibaxşîne. Hezar carî bibaxşîne lawo. Cimat sekinî bû. Vaxan Mînayîç li xwe mikur hat, wê demê di dilê her kesî de dikaribû xebera bibaxşîne bixwenda. Lê edî dereng bû. Heciyê Cindî.